Dema we xweş temaşevanên hêja, bi vîdeoyeke nû em li pêşberî we ne. Di vê beşê de em ê qala hozanekî bikin. Ji Rojhilatê Kurdistanê Bilbilê Mehabadê Mihemed Mamlê. Em ê binerin bê Mihemed Mamlê kî ye? Rêwîtiya wî hunerê çawa dest pê kiriye û çawa bi pêş ketiye? Çawa jiyaye? Çi hatî serê wî? Herî zêde çi bandor li wî kiriye? Wî bandorik çawa li civaka xwe kiriye? Belê, bi vîdeoya Mihemed Mamlê em we rû bi rû dihêlin. Temaşe xweş. Mihemed Seîd Elî bi nasnav Mihemedê Mamlê. Bixway gulem nêrî dilim keme di min alî şaxane wek wê min şêtî dayanê gula dayanê. Di sala 1925 an de li bajarê Mehabadê yê Rojhilatê Kurdistanê di malbateke hunermend de ji dayik dibe. Rêgakem dûr e, ey dûr kewtotewa ya ya Rêgakem dûr e, ey dûr kewtotewa Meylî caranê diyana kem kirdotewa ya ya Kem kirdotewa ya ya. Mamlê di nava malbatê de kesê herî dengxweş û dihate naskirîn bû. Navê Mamlê di dema tomarkirina nav de ji ber şaşiyekê şûna navê Mam Elî weke Mamlê tê tomarkirin. Mamlê xwendina xwe ya seretayî li dibistana Pehlewî û Seadet a Mehabadê temam dike. Her çiqas di nava malbata Mamlê de çend hunermend û dengxweş hebûn jî yê herî derketî pêş Mihemed Mamlê bû. Piştî mirina bavê wî û birayê wî Mîrza Hisênê, Mamlê nûneriya hunerî ya vê malbatê 50 salan bi awaz û stranên Kurdî berdewam dike. Xuda daye keyvar yanê şewê kizî maya bê şew şew kizî maya bê şew. Yek ji stranên deriyê hunerê ji Mamlê re vekir strana Royî bi cihêyî hiştin bû ku di sala 1938 de tomar kiribû. Li gorî çavkaniyên dîrokê di nava 57 salên jiyana hunerî de Mamlê nêzî 328 stran tomar kirine. Mamlê ev qas zîrek di 29 Sibata 1948 de ji ber ku helbesteke bi nav û deng a hêjer Mukriyanî dike stran tê girtin. Lê bi vê tenê naqede, di serdema Komara Mehabadê de bi stran û sirûdên xwe yên nazenîn tê naskirin û ji ber karûbarê Kurdayetiyê gelek caran tê girtin û di zindanan de dimîne. Mamlê ne tenê mamosteyeke hunerî bû. Ji ciwaniya xwe ve beşdarî kar û xebatên niştimanî jî bûye. Ew yek ji pêşmergeyên Komara Kurdistanê ya Mehabadê bû. Hunermendê welatparêz Mamlê xwedî 700 berhemên hunerî ye ku ji vana 300 heta 320 ji aliyê wî bi xwe ve hatine hilberandin û hemû di pirtûka Yadê Bêxêr de hatine tomarkirin. Çavkaniyên stranên Mamlê çîrok û jiyana gel bû. Lewma jî di her stranek wî de çîrokek şêrîn an jî dilsoj hebû. Amînê sûr goya çi bilind dewlerî. Stranên ku herî bi dilê Mamlê bûn yên Teyar Tofîq, Elî Mêran, Seîd Elî Esxer Kurdistanî, Mihemed Arîf û Tehsîn Taha bûn. Ji helbestan jî helbestên Wefayî, Silêmanî Şawanele, Marîf Axa, Goran, Hêjer Mukriyanî û Hêmin Mukriyanî bûn. Helbestên wan di nava gelek stranên xwe de jî bi kar aniye. Û di sala 1983 de kurê Mamlê yê ciwan yê bi navê Necat Mamlê ji aliyê Komara Îranê ve li Mehabadê tê darvekirin û ev bûyer Mamlê dixe bin xemgîniyeke mezin. Mamlê ku huner û muzîk bûbû cewhera jiyana wî di sala 1994 de strana xwe ya herî dawî tomar kir û ji wê salê şûn ve ket nav lepê nexweşiyeke giran. Nexweşiyê êdî rê nedidaye ku karibe dengê xwe tomar bike. ژیر بەوە ڕۆڵەی ژیری و جوانم. لە داخیلا نەبی دەگری دەزانم. Piştî 5 salên bi vê nexweşiyê Mamlê di 74 saliya xwe de roja 23 Çileya sala 1999 piştî nîvro li bajarê Mehabadê Rojhilatê Kurdistanê xatirê xwe xwest û ji vê cîhanê koça xwe ya dawî kir û li goristana Mehabadê ya bi navê Budaq Sultan hate binaxkirin. Ji bo bîranîna Mamlê ji sala 2009 ve li ser navê wî ji bo hunermendên Kurd xelat tê belavkirin. Di merasîma parvekirina xelatên Mamlê ya sala 2011 de hunermendê Kurd Ebbas Kemendî yê ku di sala 2014 de jiyana xwe wenda kir di lênûska bîranînê de wiha nivîsîbû. Ji bîra min naçe. Dema ku min karên Mamlê rexne kir û min jê pirsî çima we awazên Tirkan wergirtiye. Bersiv da û got ku ji ber jiyana bi hev re ya dîrokî ya Kurd, Tirk, Ermeniyan a li herêmê ku tê de dijîn gelek xalên hevbeş hene. Lê çima hûn wisa nafikirin ku ev awazana berê Kurdî bûn û kirine Tirkî yan jî Ermenî. Piştî şopandinê min fêm kir ku heq e û bêdeng bûm. Belê ji vê jiyanê Mamlêyek derbas bû. Bi gotin û awazên xwe bû dengê civaka xwe û dildarê.